Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Înfîtar. Sûretê Înfîtar ew jî sûretek ji wa sûretê ku li bajarê Mekkehê nazil bûye. Yanî di dewra Mekkehê de nazil bûye. Ayetê wê 19 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm a. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Rehîm û roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike, li kafira rehmê nake. Îze semaun fetaret wextê ku asîman qelişî, bû şeq, qelş ketinê de. Ve îzel kewakîbun teseret wextê ku stêrik weşiyan, ketin. Weke pelê darê bê çilo diweşin, stêrik jî weşiyan. Ve îzel bîharu fuccîret wextê ku behr bi ser hevdû de teqiyan, yanî behr tevlî hevdû bûn, behra şîrîn û behra şor, yanî behr tevlî hevdû bûn bi ser hev ve teqiyan. Ve îzel qubûru bu'siret wextê ku êd qebra de Ser ax, ser û erd bûn yanî sax bûn ji tirba xwe derketin. Ha hingî elîmet nefsun her şexs wê zanibê ma qeddemet we ma we exxeret. Elîmet nefsun her şexsek wê zanibê ma qeddemet û exxeret ka çi li pêşiya xwe rê kiriya yanî çi taet û îbadet kiriya. Û çi taet û îbadet nekiriya, çi kêmayî û qusûr çêkirine di îbadet û teslîmiyeta Allah Teala de wê hingî zanibê. Wezîfa xwe kiriye nekiriya wê hingî zanibê. Ya eyyuhel însan, ey însanê kafir, Ma xerreke bi Rabbikel Kerîm, Çi tiştî ti xapandiya bi wî Rabbê te yî camêr heta ku êdî te bêemriya wî kiriya. Yanî ey kafiro ka bêja çi tiştî ti xapandî bi wî Rabbê te yî camêr Yanî bi sebeb çi te bêemriya wî kir? Bi sebeb çi tu înkara wî dikê? Tu qanûn û nîzama wî, pêxemberê wî û kîtaba wî tu qebûl nakê. Rabbê te Rabbekî camêr e. Ellezî xeleqeke ew ê ku tu çêkiriye, tu tune bûyî, tu ne tu tişt bûyî û tu xuliqandî. Û fesewwaka tu weke hev lev edilandî. Yanî her tiştê te weke hev. Mesela destekî te ji yekî ne dirêjtir ne kintir a. Guhekî te ji yekî ne dirêjtir û ji yekîne kintir a. Çavekî te ne li virê yekî ne li vê dirê ya. Lingekî te eynî wilo yanî her tiştê te misêwa wek hev. Û feedeleka tu lev edilandî yanî le munasib çêkirî destê te lingê te. Fî eyî suretin ma şaa. Kîjan suretê ku xwestî rekebeka wilo tu lev peve kirî. Yanî ev Allahê ku tu ji tinebûnî halo çêkiriya tu çima bêemriya wî dikî? Çi tiştî te ji riya wî xapandiya? Heta îdî tu bêemriya wî dikî. Yanî tu sebeb nînin. Tu sebeb ne ku Delîl ne ku we heq bidê we ku min bêemriya Allah Teala bikin tune destê we de ya. Kella dev ji vê xapandinê berda. Bel tukezzîbûne biddîn ey kafirno win înkara roja cezayê dikin. Roja cezayê ku roja qiyametê ya. Tê her kes wê cezayê emelê xwe bînê. Ve inne aleykum lehafizîn Muheqeq li ser we hinek melayket hene ku nobedarê we ne, emelê we bê we çi emel kir muhafaza dikin, qeyd dikin. Ew kîn in? Kîramen katibîn e. Hinek melayketê ku li cem Allah Teala bi qedr û qîmet in û wan emelê we dinivîsênin. Ye'lemûne mâ tef'elûn Dizanin wa tiştê ku hûn dikin. Çi tiştê ku hûn bikin hemûyî zanin. Innel ebrare lefî ne'îm Muheqeq însanê mu'min ê qenc ê ku di îmana xwe de rast in Ew di nav ni'metê cennetê de ne. Ve innel fuccara û muheqeq kafir lefî cehîmin a di wî agirê bi şewat de ne, a di cehnemê de ne. Yeslewneha wê kevine wê cehnemê de yewmeddîn di roja cezayê de yanî roja qiyametê. Roja ku her kes wê cezayê kirinê xwe, cezayê emelê xwe wê bibînê, ha wê wê rojê kevnê de. Wa ma hum anha bîgaîbîn, ewan kafira ti carî ji wê cehenemê dernakevin. Wa ma edraka ma yewmiddîn, ya Muhammed, kê bi te daye zanîn ka bê roja cezayê çi roj e? Ma tu zanê? Tu nizanî bazê ji te re bêjim. Summe ma adrake ma yewmuddîn. Piştra dîsa ma kê bi te daye zanîn bê roja cezayê çi ya. A bazê ji te re bêjim. Yewma wê roja la temlîku nefsun lî nefsin şey'en. Ti şexsek nikarê menfîetê bidê ti şexsekî. Ti kes ti tiştî menfîetê nikarê li kesî bikê. A roja qiyametê rojeke wilo ya ne bav û dê karin li zarwê xwe bikin menfîetekê, ne zaro li dê û bavê xwe bikin, ne bira karê ji birayî birayî re bikê, ne serok û mezinê ku di dinyayê de we wa kiribû îlahê xwe û Rebbê xwe, ne ew karin tiştekî ji we re bikin, ne hûn karin tiştekî ji wan re bikin. Roja ku kes nikarê ji kesî re menfîetekê bi dest bêxê. Wel emru yewmeizin lillahî, emr û ferman wê rojê ji Allah re ya, ne ji ti kesî dî re ya. Ha roja dîn, roja cezayê, dîn mana ceza. Te em dê Malîkî yewmiddîn di sûretê Fatihê de jî wextê ku em dixwînin Malîkî yewmiddîn, mezinê roja cezayê ya, xwediyê roja cezayê yanî roja qiyametê. Ji qiyametê re çima tê gotin roja cezayê, dîn mana ceza, ji bo ku di wê rojê de her kes wê cezayê emelê xwe wê bibînê. Li dinyayê bê çi emel kirî heger îman û taet û teslîmiyet ji Allah re kiribê wê cezayê qenciyê bibînê, cennetê wê bibînê. Heger kafirtî û şirkî û isyanî û bêemriya Allah Teala kiribê wê cezayê cehenemê wê bibînê. A roja qiyametê rojeke wilo ye. Belê sûretê Înfîtar jî li vê derê bi dawî bû gelê temaşevana ev sûretê Emayê sûretê ku cizwa Emayê de tên hemû wilo sûretê kino kino ne sûretê kin in êdî em jî dixwazin ku her dersek sûretek her sûretek têkeve dersekê de em naxwazin ku wilo dûvdirêj bibe êdî em ê vê vîdeoyê niha li vir girin li ser Facebookê Em ê vê vîdeoya xwe bigirin lê TikTokê em ê berdewam bikin. Û îdî em ê vîdeoke nû di derseke nû de înşallah em ê dest pê bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de gelê temaşevanan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Îro duwazdehê heyva yekemîn heyva çile ji sala 2022 a roja çarşemê li gundê Xelîla piştî esrê ev dersa hej Qurana pîroz me xwend gelê temaşevanan me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.